لآلاسکایê di vê demên salê da ro hema bo 24 saet demjimêran derveye. Di Remezanê da ev bo malbata Siddiq û Muhammed dibe tiştekî dijwar. Girtina rojiyê li Alaska gelek xweş e. Roj di çarî sibê da hiltê û heta nîva şevê dimîne. Bû vê jî em ji çarî sibê heta dazdeyê nîvrûwa roja paştir rojî digirin. Min di jiyana xwe de tu caran zêdetirî 12 saetan rojî negirtiye. Dayika Muhammed Hajiya Sirîna dibêje ku li Alaskayê girtina rojiyê ji girtina li Afrikaya Bakur rehettir e. Seqaver gelek hênike. Bo vê jî ez dikarim bê xwarina tiştekî jî rojî bigirim. Ez tew birçî nabim. Lê lêganayê ber germê mirov dixwazin rojiya xwe zûtir bişkînin. Ji ber ku ez li vir digirim, ez xem nakim. Dema dirêjbûna rojê ji ber ku Alaska gelek nêzîkê cemeda Arktîkeyê pir diguhere. Hinek misilmanên li vir bo viya rojiya xwe li gor dema Mekkeyê digirin. Etar çawdarê li navenda İslamî ya li bajarê Fairbankê pêristin dike. Di havînan de li vir dirêjbûna rojê heta 21 saetan dibe. Di berfirmbarê de dirêjbûna rojê heta bo 3 saetan jî dibe. Zanyariya ji ber gotin ku demekî girtiyî bişopînin. Em demamekê dişopînin ku bo me cihêherî pîroz e. Em ji çarê serê sibê heta hefteyê varê rojê digirîn. Em wekî mirovên din rojê 5 caran nivêjan dikin. Hevjîna çavdarî Zekiyê dibêje Remezana li Alaskayê ji rojiya li Bangladeşê pir necuda ye. Kamaçe li welatê xwe dikir, em li vir jî dikin. Em sihorê dixwin, em iftarê dikin, rojiya xwe digirin û em dema xwe bi civatê re derbas dikin. Ku me li welat jî wisa dikir. Tenê li welat li dewr û dorên me pirtir misilman hebûn. Em bêriya wê dikin. Misilmanên Alaskayê dibêjin ku çi ji destên wan tê ew dikin. Hasîb Alî ji Sudanê hatiye Alaskayê. Li vir em nikarin Remezanê weka welatên xwe bikin. Yek ji wan edetên ku bi şev kêfxweşa Remezanê dijîn û bi rojê kar nakin. Li vir divê tu dema xwe biçî karî û xebatê bikî. Lê em ji Xwedê xwe re dua dikin ku rojiya me li gora dema Alaskayê qebûl bike ku hêşta roj neçûyî ava em rojiya xwe dişkînin. Li eyaletekî ku sê caran ji Nîjeryayê mezintir e. Misilmanên li Alaskayê dibêjin ku ew pêristinên xwe li gor rûmet û edetên xunê cîvakî û baweriya xwe bicîhtînin.